Parêzgarê Duhokê jî ragihand, ev 32 sal in xelkê Badînan baca hebûna pkk li ser axa xwe didin. Elî Tatar dibêje, ji bilî malwêranê û derbederiyê pkk tu sûdek bo Herêma Kurdistanê nebûye. Parêzgarê Duhokê got jî, Kurdistan ne digel şerê pkk ye, daxwaz dikin ev pirs bi diyalogê were çareserkirin, alî bigihin rêkeftina bê şer. Lê ger Tirkiye û pkk şerê xwe neragirin, bila şerê xwe bibin nav xaka xwe. Hemî şehîd û qurbanî dane bo hindê bûye ku em di welatê xwe de azad bîn, şad bîn. Bedaxewe tewacuda hêzêd çekdarêd pkk û veguhastina şerê di navbera leşkerê Tirkiye û hêzêd çekdarêd pkk bo nav Herêma Kurdistanê ya bûye sebebê malwêraniyê bo Herêma Kurdistanê. Sedan gundêd me heta nûke nehatîne avedarkirin ber sebebê tewacuda hêzêd çekdarê pkk û şerê veguhastiyê hêzêd Tirkiya û pkk bo nav Herêma Kurdistanê. Em daxwazê li her du la dikin ku evî şerê xwe veguhêzin yan jî em digel şerê nînîn. Yanî daxwazê dikin em rêkê diyalog û guftûgo keşêd xwe çareser kin. Û eger her biryara şerî jî dê den û defa biryara şerî ye, hêvîdar în evî şerî veguhêzine nav mala xwe. Bo çi şerê xwe dê veguhêzine nav welatekê dî, dê bine sebebê malwêraniya miletekê dî. Daxwazê dikeyn li her du layê şerker êdî bes bît, bila şer bes bît û eger her ji dê berdewam yê bi şerî den, bila şerê xwe we tesfiye hesabatê xwe veguhêzine nav mala xwe. Xelkê me jî mandî bû. Ev e deqîqen ez çêm bêjim sala 88ê yanî ev e 32 sal e xelkê devera taybet nahiya Nêrwe Rêkan yanî wate xelkê menteqa Dûskî Jûrî Rêkanî Nêrweyî sed sedêş erdê xwe gundê xwe warê warê bab û bapîrê xwe yê mehrûm bûy. Xelk jî bêna wa teng bît. Dema êkê bivê jî biçî serekê li gundê xwe bide tendê bînî saroxeka tayarê vê keft. Ev e karekê ne însanî ye, yê ne mirovane ye. Em protestoa evê tewacuda şerê welatê dît nav Herêma Kurdistanê de dikeyn û hêvîdar în evê şerî veguhêzne veguhêzne nav mala xwe nek nav malê di xelkî.